Mijarên germ di Rojava Tirkiyeyê ne. Mijara rakirina mafê destnedayîna parlamenteran ku niha heft dosye hatine amadekirin li parlamentoyê ne du ji wan Kurd in parlamenterên Partiya Demê ne ev aliyekî. Mijara guhertina destûra bingehîn hin maddeyên destûrî tên guhertin behsa wê yekê têkirin destpêşxerî hatiye kirin ev jî di rojevê de ye. Girêdayê vê mijarê jî hin tiştên din jî hene em ê bi mêvanekî xwe taybet re gotûbêj bikin. Birêz Sînan Çîft Yürek parlamenterê Partiya Demê gelmede ye em ê van mijaran bi wî re gotûbêj bikin. Ji Enqerê gelmede ye birêz Çîft Yürek dem baş be hûn bixêratin bi Top Storyên Kurdistanê birêz Çîft Yürek em wa dest pê bikin. Ev dosyeyên ku hatine bilindkirin ji bo Serokatiya Parlamentoya Tirkiye ku heft parlamenter mafê destnedayînê ji wan bên wergirtin û du ji wan jî yên Partiya Demê em bi taybet ser her du parlamenterên Partiya Demê behs bikin. Kîne û dozên ku ango hewla ku mafê destnedayînê ji tê dayîn ji wan bêstanin çi ne sedem? Keremke. Var baş yani hak parlamenterê nû belki van navbera saatek du saatê da eger birîrat hatiye girtin haya milletin e hatta naxet ve hak parlamenterê nû de heqê wan da ki parezbendiya wan holê rakin eslî negîştin. Başa hewlek heye divê çarçûde berî demekê jî behsa 700 dosyeyan dihat kirin ku bê bilindkirin divê çarçûyê de yanî ew hincet û behaneyên ku dixwazin yanî hewlek heye bawerim ew hûn bi xwe li parlamentoyê ne ev gêşte berdestî ve jî 700 dosye hatine amadekirin. Yanî babetên ku divê çarçûyê de dixwazin mafê destnedayînê ji parlamenteran bistînin bi taybet yên partiya ve Partiya Demê çi ne ye? Mijarên siyasî ne, gotarên wan Meclisê da bi sedan dosyayê ki parezbendiya parlamentera li holê rakin henin û sedîra heptê wî zî ê Dem Partiyê lê îro ev di rojevê de nine ki wan rakirina parezbendiya parlamenteran têxin rojevê. Belê ew dosya di bin serokê meclisê de ye lê heta na tişkî negîştiye gruba me ki va dosyana daxin meclisê wek erêkirin bikin. Tişkî wî na li holê de tune. Başa birêz Çîft Yürek wek ne ev reşe çeto ne ev reşe wek em bên serok MHP Bahçeli hat gruba Demê hevserokê Demê ra wek em bên merheba girt destê wana girt ew got ki bi derve em aştiyê dixwazin em dixwazin hundir dê xwe da zî aştiya xwe pêk bînin eger wek mîna pezeşkiyan dixwazin gavekê bavijin aştiya xwe hundir pêk bikin îro em bên parezbendiya wekîlê Demê li holê rakin ew wek ne rojevê de ye. Başa ez ê bi taybet behsê serdana Bahçeli bikim bi taybet bo cem grupa we ya li parlamentoya bila bimîne bo pirsakî din bez li ser mijara guhertina hin maddeyên destûrî hewlek wiha jî heye ew jî di rojevê de ye ew gihîşte ku gotûbêjên wê tên kirin gelo ango pêşniyarên we jî wek û Dem Partiyê opozisyon CHP yan AK Parti bi xwe çi dibêje divê çarçûyê de gotûbêj gihîştine ku derê ketiye mer'iyeta parlamentoyê çi tê gotin li ser vê yekê parlamentoyê? Li ser mesela weke min destûra bingehîn dibêjin ne wisa? Belê li ser guhertina hin maddeyên destûra bingehîn. Ez spas dikim gelek malava baba ew demaka dirêj e AK Parti wek em bên divên em destûreka nû wek sivîl bafirin pêk bînin. Ew destûreka demê dirêj ya 1980 didiye bi destê leşkera pêk hatiye em dixwazin destûreka sivîl pêk bînin. Lê di vê deklema parlamentoyê de di vê deklema siyaseta Tirkiye ya îro da di meclisê de ew em bêjin destûreka nû tê afirandin yanına ev zehmet e yani ihtimala gelek qersekî di hevsengiya meclisa îro da di deklema meclisa îro da wek em bên magazeboneka nû derkeve holê ev yek. Di dîwê em bêjin ki hate meclisê
Newsa بله hemû weke bên partî û opsiyon desthilatdar û opsiyon ev ê nirîne xwe bînin ziman ya girêng ev e ki siyaseta Kurd çi bixwase çi daxwaza xwe bîne ziman serî de em ê di meclîsa de bînin ziman daxwanê xwe di meclîsa de bînin ziman birab ez de bêjim siyaseta Kurd serî de gel bêjeke eger hûn dixwazin destûreka nû bafirînin nû pêk bînin hûn serî de bêjin ki filan maddeyê li ser münaqeşe bikin lê filan maddeyê ser münaqeşe nekin ev nave yek di dîvê ev maddeyek hûn li ser münaqeşe nekir nê guhartina wê nê nîqaş kirin kê ewa kire destûra bingehî ya 1982 ya weke bên serokê derbaya leşkerî Kenan Evren yani derbaya faşîst ewa ev madde kire vê derê hûn hêleke de dixwazin destûreka sivîl çê bikin hêleke de hûn divên ki maddeyek heye ki ewna askera kirû destûra bingehî ew nê guhartin û nê münaqeşe kirin zihniyetî şaşiye wek felsefî şaşiyeke mezin e tu destûra nû münaqeşe dikî tu dê filan madde münaqeşe bike filan madde münaqeşe neke ev nawe باشه ger em münaqeşe و bikin دمه û em ji bona Kurda çi bixwazin çikî dîz bêjim em bûna Kurda bêjin ki eger hûn dixwazin destûreka nû ava bikin hûn dixwazin aştiya navxwe pêk bînin yek hebûna milletê Kurd gel destûra bingehê de bê qebûl kirin du باشه tenê ew nê qebûl kirin xîm neke gel statûya gelê Kurd bê qebûl kirin باشه برس چیف جورک من وها جه گوتنی و وها فهم کر یعنی هون بوان لفو تفگرین که هول تداین یعنی دستورا بنگهین هن ماده وین بین دستکاری هون دلگرم نینه که بکاره ببا آلیکار جبو چاره سر کرنا پرسا کرد مجارن و کبیا جواکن ترکیه نتوین لترکیه به تایبت مجاره پرسا کرد یعنی هون پر دلگرم نینه بوان پیش هاتین که وی چارچوی تنبه اسکرن نفسا wisa yani em ne hêvî nakin ki ew ê dibe hevsengê de destûreka nû bê çêkirin yek di dîvê eger were meclîsê em cadin ne hêvî nakin ki di vê meclîsê de em bên mesela Kurd bê çareser kirin di destûra nû de milletê gel û Kurd hebûna wî û mafê wî bê qebûl kirin ew zor û zehmet e lê ew nê watê ki em siyaseta Kurd Partiyê Kurd ji bo ki hebûna milletê Kurd di destûra bingehî de bigre û stratiya wê bê qebûl kirin em xebata xwe têkoşîna xwe di meclîsê de têk nînin birêz Bakir Hanzî di gruba demê de hanî ziman ki got em ji bo milletê Kurd gelê Kurd statû dixwazin bê statû mesela Kurd çareser nabe ji bo wê eger divên aştiya navxwe em têk bînin destê Kurda digirin gerek destê çareserkirine mesela Kurd bigire serokê MHP باشه بری نها و بحثا سردانا دولت باخچلی کر بو جم گروپا و لپارلمان توی هنده که ده چاپمنیه ده جیه بو جه بالکشیش بو مجی یعنی بری افتش نه ده حادیتن نه حادیتن جبر کو سروکی پارتیکه نتو پرسته و هر تن به چاوه که جداتر دجمکاری لکردان تماشا کریه یعنی هنده که ویجاری بچه که سردان آوی بو لگلوه او نرمبون حتی دیدن سدم چه بو و چاوا دید او پیوندیا کو چه بو برس چیفت یورک yek sedema dîrokî bêjim gotinek hevdeve ki sosyoloji dide gotin sosyolojiya Kurdistanê ne îro bi sed salana siyaset ra Türk ra hebûna Kurd hebûna Kurdistanê qebûl dikin dide qebûl kirin em bêjin Yavuz Sultan Selim de hetanê Kanûnê Sultan Selim hetanê Mustafa Kemal hetanê İnönü hetanê Özal digo çi gerek em federasyonê münaqeşe bikin digo Paşê Demirel digo çi Rasiya Kurdistan em qebûl dikin Paşê Serok Wezîr Tansu Çîler got gerek em mînaqa baskê li ser biskirin ka ew çi ye çinine Paşê Erdoğan di meclisê de çi got ya parlamentera got hûn cahîlin hûn nizane got Osmaniye de Kurdistan hebû, Lazistan hebû. Meclisa yekem de hebû. Bahçeli zî got. Yani ev sosyoloji dide gotin li siyasetera Kurd. Lê kadroya Kurd. Lê siyaseta wanayê nîjatperest ya yekperest red dike.
ew wê nakokê hetanê paşê nikanin bişopin yek. Didî îro çima Bahçeli hat serlêdana gruba Demêkir û destê hevserokê Demêkir pezîşkiyan çi got? Pezîşkiyan serok komarê Îranê got ki eger em yekîtiya xapêk neynin şey nekin, ava nekin ev çax Azerbaycanê bûya dewleta Serbixwe, Kurdistanê bûya dewleta Serbixwe, Huzistan yan weke em bên Belûcistanê bûya dewleta Serbixwe. Li ser rewşa îklîma îro ya rojhilata navîn şerên navbera weke em bên İsrail û Filîstînê niha gihîşte em bêjin Lubnanê ok ew şera dixwaze ser rêya Aymekê li Hindistanê girêdariya Ewropa bike li wê xetê dixwaze berdewam bike li wa vek tealûke digirin. Ev lehê digirin li ser xwe dibêjin ki ewa yekîtiya me tealûke bike ji bo wê em yekîtiya xwe hundir xurt bikin. Çawa dikevin tealûkê? Zaten hezar sal e siyaset kadroya Kürt çawa milletê Türk dikeve tealûkê destê xwe di rêja Kürt dike. Çawa da tealûkê de derdikeve pişta xwe vedigerîne Kürt. Gerek siyaseta Kürt sîbayî baş bizanibe sedema wî ev e tealûke dibîne ew tealûke rast e nerast e tişkî dine. Xeletê wî bi rastî hişmendî mezin dikine İsrailê were weke min Lubnan girtiye Swêyê Sûriye Iraqê bisine di Swêyê here Îranê sê Swêyê vegere Tirkiye ew du kohta şaşiyeke mezin e dereve İsrail bû salek bû nikaniye weke em zê qaşî gundeke mezin bûne nikaniye em bên Gazê bistine. Evet çawa Lubnanê dagre çawa Iraqê çawa Sûriye yani siyaseta Türkiye siyaseta İranê wek hişmenî dixwaze em bên bandorê bide ser ev diwin ya nijadperestî wê bi hêz bike. Bele, gelek spas kim brez Sinan Çift Yürek, parlamenterî Partiya Demek û ji Enqereya gelme dabû spas kin û dibêjin dem baş be xebat xweş. Gelek spas malava. Eva baş.